Di mijareke din de duyemîn Festîvala Cizîrê ya pêşbirka hespên erebî yên resen li gundê Girkê Xilo yê girêdayî bajarokê Çilaxa ya li kantona Cizîrê hat lidarxistin. Festîval di bin çavdêriya Komeleya Hespên Resen li kantona Cizîrê û bi hevkariya Yekîtiya Cotkar û Sewaldariyê û bi beşdariyeke berfireh a hezkiriyên siwarbûna hespan hat lidarxistin. Di festîvalê de pêşbirka bi bedewiya hespan, jêhatîbûn û lezê hunerî, standên wênekêşiyê û an jî profamansên cûr bi cûr ku karekterê çandî û werzîşê yê festîvalê dewlemend kir, hatin lidarxistin. Li gor aliyên pêwendîdar armanca festîvalê parastin û pêşxistina nijada hespên resen û balkişandina li ser girîngiya vê werzîşê di mîrateya herêmî de. Ev festîvala ha mînakî didê mana wê ino eva ha pêkhatiyên Sûrî de hemû bi hev girtîne. Ev festîvala ha ku derdikevê jî ev rîsalek em mesajekî didin hemû miletê dinyayê de ino her kesê pêkhatiyê Sûrî de yê ku niha di vê festîvalê de ji pêkhatiyên me yê ku Ereb bên, yê ku Kurd bên, yê ku Siryan bên hemû di vê festîvalê de di vê mudmara ha sîbaqê de pêk tînin. Hemû bi yek bi dest bi hev girtin bi hev re vê festîvalê çêdikin. Ev mehrecan em her sal vî wextî vê demê pê diradibin. Ev taban em mehrecan em hazirî ke me jê re heye. Yanî teqrîben ev zêdê heyvekê bi ser şixulîn. Yanî bi alîkariya muessesatê Rêveberiya Xweser di serî de tevdem. Meclis Tenfîzî, Hey'a Daxilî, Toma tijî sazî belediyatê me heta bi îtfaiye me re alîkar in ku em karin çi bikin. Berê min barê me bi rastî jî em hinekî meşkilê me hebûn. Îsal bi erdîkek danî ku em ev midbar bibe midbarê Cezîrê giştî em hinekî tê de şixulîne û pêşerojê em dixwazin yanî em dixwazin fereter jî bikin. تتويج المركز الثاني الدكتور كامل.